Demê çend salan e qêran li pê qêranê Herêma Kurdistanê digirit û zêdebûna qêranan û nedîtina rêke çareseriyekê bo evan qêrana welatî bêzar kirîne û bi taybet gîrobûn û kêmkirina mûçey bazar heta radekî mezin şist kiriye û xudanên dukana jî li qeza Şêxan dibêjin bazar nemaye û niha em kirêya dukanan ji malê xwe dideyn. Dîsan jî ew înana berçav ku pêtiviyê hikûmet çareseriyekê bo mûçeyan bikin da ku bazar çekê bilivit. Xwedê eve teqrîben ne heyvek û du heyve, eve teqrîben saleke bitir sûka Êsivinê geleke zeîf e. Ew jî esbabê tuê tên yanî êk jî ratib nînin yanî teqrîben sûka me û hemû şol mu'temide ser ratibî. Ratib nînin, xelkê ratib nînin û ew nînin lê ce niqert bê tiştekî bikirit. Xwedê bazar nîne ratib nîne. Eger ratib hebe xwe bazar çerê bes ratib nîne şolê me sifr e yanî. Nuka em heqê îcarê xwe neyne derê. Yanî em kî dikandar yanî dikandar xir gazde lê ye. Şor kêm e. Xwedê eger ratib bê de wezehkirin bo me baş e, bo xelkê xir baş e. Yanî eger ratib bê şor were bî. Bes eger ratib nebî şor nîne. Şor nuka çend e yanî em xwe diravê heqê îcarê em berî kê xwe dideyn. Welatiyek jî dibêjit gîrobûna mûçeyî egerekî serekiyê îro em seredana bazarî bikeyn bê ku hîç tiştekî bikirîn ji ber ku pare di berîkên me de nîne û vayrosê korona jî barê me girantir kiriye. Bira sûka miriya ratim nînin ewelen û taniyan ev merada korona wa derketî tiştek nîne û ne ratiba din û ne tiştek heye û sûk teban dê em mirî bê. Eva çend ez jî bi xwe ez şortayî me eva çend meha eva sê çar meha ratib jî ne ratib jî wê taxîr kirîn û sûk teban dê mirî bê. Noz bê me sûkê tiştek nebê dibikin bo çi ya me. Bazarê Şêxan bi bazarekî mirî îsax tête nasîn. Ew jî li pê gotina xudanê dikanan û jî welatiyên devera Şêxan Ku bazarê Şêxan êkcarî her miriye ji ber egerê gîrobûna mûçey û dîsan serhildana vayrosê korona bazar bi temamî hatiye şilkirin. Lewra daxwaz dikin bi zûtirîn dem mûçên fermanberan bihêne dan da ku bazar şêkçekê bilivit. Ekrem Derwêş, Gelî Kurdistan, Şêxan.